Piştî ku ji hinda Mele Resûl veqetiyan hatin li qiraxê çem rûniştin. Hîna jî Tûma bi deh gavekî li dûrî Feqî dima û rûdinişt. Feqî li herikîna avê dinerî û ketibû nav xeyalan. Terîkên ku li jor difiriyan bi dengê xwe ew ji dinyaya xeyalan vegerand dinyaya rastîn û wê roja ku ew tê de ne. Bi hezkirin li firra teyrikên nerî, bêhemdî ken xwe li rûyê wî bi cih kir, deriyekî nû li ber wî vebûbû. Ji ber vê jî ji kêfa xwe re pîvan tune bû. Ji bextewariya ku êdî dikare ji zimanê teyran fehm bike, hemû dinya bêtir li ber çavên wî xweş bûbû. Hezkirina wî ya li hember xweza û heywanatan ji berê bêtir bû. Vegeriya di ser piyê xwe re li tûman nêrî, xwest xwe di dewsa wî de xe û li gorî vêya bifikire, serê xwe hejand û dîsa vegeriya nav xeyalên xwe. Piştî ku qenc westa xwe berdabû, feqîr rabûbû ser xwe û ber bi Cizîrê ve meşiyabû. Tûma jî wek li benda wê bende vê benda vê gavê vê gavê bo be hema çawa feqîr rabû ew jî ji cihê xwe rabû û dabû pey wî. Ji xwe êdî riya wan hindik mabû. Gava ku qenc nêzîkî Cizîra Botan peyva Cizîra Botan peyva teyran hat di hişê feqî de rûnişt. Paşê ev fikirî ji hişê xwe avêt û dû re xwe da dû re û dû re xwe de û di ber xwe de got, Xem xem nîne Xwedê heye, di qederê de çi hebe, ser seran û ser çavan. Feqî û Tuma hatin nêzîka Birca Belek, li hember Birca Belek, li hember birca ku sembola serdariyê, sembola. Sembola hebûnê, sembola xurtbûnê, sembola parastina olan bû. Sekinîn Feqî vegeriya ser Tûma got, Ha Tûma, belê Feqî. Vaya em hatin Cizîra Boton û ev jî wek wek tu dibînî Birca Belek e. Ya min û te heta vê derê bû. Wek ku tu dibînî Xwedê qedand. Te îcar tu here derdê xwe ji mîr re bibêje. Ez jî herim mizgeftê ji xwe re bixwînim. Ma tu yê bi min re bê mizgeftê jî qey. Ma got baş e mala te ava be ez ê vê qenciya te qet ji bîr nekim. Dû re dîsa peyva teyran hat bîra wî û got, Binere Tuma, heger ku tu ji hinekan re bibêjî feqiyekî wisa hat Cizîrê ez ê mala te xera bikim. Na ez benî, ne te ez dîtim ne min tu dîtî. Belê Tuma, de îcar bi wê bi wê de re dev ji min berde û ji min biqere, min ji te ti kesî re neke mesqere. Tu vêya zanîbe ku ew ê feqîyê dî nema bi kêrî bi kêrî te be. Heyra bi soz ew ew ê ji devê min dernekeve bila dilê te rehet be. Dema ku ew ev feqî û Tûma ji hev veqetiyan Tûma got, Hela ji xwe re bala xwe bide derew û gotinan van te gotinên gotina van teyran. Ez ê roja qiyametê doza vê yekê ji wan ji wan bikim. Feqî got, Helbet, helbet hikmetek tê de heye Tûma. Tiştekî ku aqilê me tê negihijê gotinên teyran bê şüphe ye. De, de ka hela em binêrin heta roja bi serê me de lê tê û vê vê jî ji bîr neke bihustekî miza mizawirî erînek mizawirî erînek xizanî ye. Tûma û Feqî li vira ji hev diveqetiyan û her yek ji wan ber bi meqseda xwe ve ketin rê û çûn. Feqî ji Feqî ji barê ku Tûma danîbû ser piyê wî rizgar bûbû, loma bi dilekî rehet berê xwe dabû mizgeftekê. Tûma jî ji ber ku bêyî zirareke bibîne bi saya Feqî bi sax û silametî guha gihandibû Cizîra Botan. Bextewar bû, tirsa mirinê ji dilê xwe avêtibû, xwe li derê li dêrê girt da ku şeva xwe li vira di nava di nava ewlehiyê de derbas bike. Bi sibehê re ew ê berê xwe bide qesr û qonaxa Mîrê Botan û xwe biavêtin bextê wî da ku wî ji vê tengiyê derxîne. Gava ku heta hate ber deriyê dêrê li deriyê kevnarê xist, dêrî jê re vekirin, yê ku derî li wî vekirîbûn ew nas kir bû. Wî rûyekî sar jê re got, Tu bi xêr hatî. Ew girt hundir û dîsa deriyê mezin bi zîqîniyê jê dihat girt. Tûma ji tirsa ku ew jî pê hesiya bin, ji nav cemaetê hat diqewirandin, diqilqilî. Lê li gorî ku ew girtibûn hundir hîna haya wan jê tune bû. Tûma dabû pey kesê ku jê re deriyê derê vekirî bû û ber bi hêla cihê xwarinê ve dimeşiya. Piştî ku şîva xwe xwaribû ji ber ku nedixwest kes pirsan jê bike û li sebeba hatin û hatina wî bipirsin, betilandina rê kiribû, hincet û xwestibû rabe rakeve kesî tiştek jê nepirsîbû, hatibû ketibû nav nivînên xwe, nivînên ku rê wî dabûn. Heta derengê şevê xwe xwe xwî wî nedihat, xewa wî nedihat, xwe di nav nivînan de diqilipand, vî alî wî alî di odeya xwe ya ku di dîwarên wê kevir û bi bilindayiya xwe wek Bircekê bû vê carê ne ji tirsa mirinê lê ji xema pêşeroja xwe xew nediket çavên wî.